Temaşevanê hêja ji bona kê bîranîna şehîdên komkujiya Helebçeyê li Qamişlo weke me got çalakî tên lidarxistin niha jî daxuyaniyek bi awayekî zindî em ê berê xwe bidênê li wê dekê nûçegana me Cudî Elî jî li gel me hazir e. Heger nûçegana me hazir be yekser em berê xwe didin wêna. Cudî dema te xweş be agahiyên zêdetir di derbarê çalakiya ku li bajarê Qamişlo were lidarxistin çi ne em dixwazin nas bikin çi çalakî li bajar hene Çawa vê yekê bi roja me ya îro piştî 38 salan ve girê didin? Belê aras dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe îro 38 sal salvegera 38 heştemîn ya salvegera komkujiya Helebçe ye ku berî niha bi 38 salan di 16 Adarê de 1988 de ku ev komkujî bi ser gelê Helebçeyê de pêk hat ku bi taybet bi çekên kîmyawî êrişî wan kirin ku gelek di encamê de zêdetirî 5000 kes jiyana xwe ji dest dan û şehîd bûn û bi hezaran jî birîndar bûn. Ew bû sedem ku kîneke hêrseke mezin di dilê her kurdekî de çêbike. Bi rastî bi wê komkujiyê xwestin ku gelê Kurd qir bikin. Piştî wê yanî mirov dibîne ku li dijî Kurdan gelek komkujî pêk hatin. Li Dêrsimê, li Şengalê, li Efrînê, li Kobanê, li gelek deveran ku her car xwestin bi rêbazên cuda komkujiya bi ser Kurdan de winin, nasnameya wan qir bikin, Kurdan qir bikin. Lê îro berova jî wê yekê tê kirine. Ji xwe îro bi ji bo salvegera Helebçê ji bo bîranîna şehîdên wê her sal dema saet dibe 11 kêm 5 deqe di dema ku ev êrîş û bûyer dest pê dike her kes li kîjan bajarê be li kîjan cihî be li ser karê xwe be di kê derê de be 5 deqeyan ji bona Helebçeyê disekine. Ji xwe li bajarê Qamişlo jî îro her kes Yên ku li ser karê xwe bûn, yên ku li cihên cuda bûn, dema ku ew saet tê, ew kêlî tê, her kes 5 deqeyên disekine. Ji bilî wê ji xwe îro Meclisa Malbatên Şehîdan, Meclisa Bajarê Qamişlo ji bo bîranîna şehîdên Helebçeyê ji xwe daxuyaniyek dan. Daxuyaniya wan him bi zimanê erebî û him bi zimanê kurdî bû. Tê de malbatên şehîdan hazir bûn. Wêneyên şehîdên komkujiya Helebçeyê hatibûn hildan. Di heman demê de bi dirûşmeya ji Dêrsimê heya Helebçayê û Şengalê û heya Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê tevahî komplo û komkujiyên li ser gelê Kurd şermezar dikin û hemberî wê riya têkoşînê em ê diyar bikin. Di bin vê dirûşmeyê de îro ev daxuyanî hate dayîn. Ji xwe beriya 5 deqan ev daxuyanî hate dayîn. Berî ku daxuyanî dest pê bike 11 kêm 5 deqe her kesê ku li qada şehîdan ya li bajarê Qamişlo hazir bû 5 deqeyan rêzgirtin girt û piştî wê jî ev daxuyanî hate destpêkirin û bi vî awayî îro şehîdên komkujiya Helebçeyê û ev komkujiya ku berî 38 sala pêk hatiye hatin bibîranîn. Bi rastî him di daxuyaniyê de hem jî di peyamên ku me wek nerîn girtibûn jî ev yek derket holê. Weke ku me destpêkê de jî got çawa xwestin bi riya van komkujiyan gelê Kurd qir bikin, nasnameya wan tune bikin bi gelek rêbazên cuda xwestin ku Kurdan îro ji dîroka wan ji erdîngariya wan dûr bixin. Her çiqasî êrîş hene, her çiqasî koçberî heye lê Kurd li kê derê bûne li ser nasnameya xwe li ser rêgezên xwe diman. Dîsa jî bi bîr xistin ku çawa komkujiya ku li Helebçe anîn xwestin dubare bikin li Kobanê 2015 dema komkujiya DAIŞê pêk aniye Li Şengalê bi vî awayî dema ku xwestin careke din bi fermanê xelkên Şengalê, Kurdên Şengalê qir bikin. Dîsa li Efrînê 2018 dema ku dewleta Tirk a dagirker bi balafiran êrîş kir, gelek komkujî pêk anîn. Vê dawiyê xwestin ku bi taybet li Şêx Meqsûd, li Eşrefiyê çawa ku anîn serê Durziyan û Elewiyan ku karibin wana qir bikin, xwestin careke din van komkujiyan di kesayeta Kurdan de dubare bikin. Lê me dît ku di vên demên dawiyê de çawa ku berxwedana gel, îradeya gel li hemberî van komkujiya sekinî ku careke din rê li ber van komkujiyana girt û nehiştin ku komkujî bi ser gelê Kurd de werin. Yanî her çiqasî hewldanên qirkirinê, hewldanên komkujiyan bi ser Kurdan de tê, lê êdî Kurd gihişte wê astê ku êdî bi îradeya xwe, bi rêveberiya xwe, bi berxwedana ku li hemberî van komkujiyan salên dirêj Sekinî ne kanibûn careke din li hemberî van komkujiya bisekinin û rê li ber van komkujiyana bigirin. Bi vî awayî bi giştî peyam bi vî awayî bûn. Hem di daxuyaniyê de hat diyarkirin hem jî di. Peyamên gel de dihate diyarkirin. Mirov dikare vê bêje yanî bi vî awayî xelkên bajarê Qamişlo, Meclisa Malbatên Şehîdan, şehîdên komkujiya Helebçeyê û ev komkujiya ku berî 38 salan çêbûye bi bîr anîn. Belê, cidî ez dixwazim wê yekê ji te bipirsim, gelo niha ji derveyî vê bajar vê mijara hanê li bajarê Qamişlo tevgerek li pişte diyar dibe, êdî cejna Remezanê nêzîk dibe, cejna Newrozê nêzîk dibe. Ji ber li nava bajar e tevger bi çi rengî ye li nava bazarê gelo wek her sal kirîn û firotin heye ji him ji bona kê cil û bergê Kurdî him jî ji bona kê tiştên pêwîst ji bona kê cejna Remezanê? Belê Aras te jî got bi rastî weke tevgera ku tenha çûn û hatin jî didît ku hebû bi rastî hejmara ku han li vê derê kom bûbû bi taybet ji bo komkujiyê bû ji bo bîranîna komkujiya Helebçeyê bû. Ji bilî daxuyaniya ku ji aliyê Meclisa Malbatên Şehîdan Meclisa Bajar ve hatî dayîn kesên ku hevala me Gulê jî bide dîmenan bide nîşandan kesên ku ev riya sereke ya ku diçe sûkê û di nava bajar de ye Çi kesê di vir re derbas dibû dema ku dîtin kêliya rêzgirtinê dest pê kiriye, ew jî her kes li vê derê sekinîn. Lê helbet em vê jî bêjin, ji xwe te jî got êdî cejna Remezanê nêzîk dibe. Ji ber vê her dema cejn tê xelk dikeve nava liv û tevgerê amadekariyên dike. Lê em vê bêjin yanî bi rastî her çiqasî amadekarî tên kirin, her çiqasî xelk îro roj pêşwaziya cejnê dike, di heman demê de ku niha 21 Adarê jî cejna Newrozê jî ji xwe nêzîk dibe. Bi wê re amadekarî û liv û tevgera nava sûka de gelekî zêdetir e. Lê dixwazim vê bêjim, her çiqasî tevger heye, her çiqasî kirîn û firotin heye, danûstandin heye lê her dilê xelkê dîbîne şikestî ji ber ku îro roj Rojavayê Kurdistanê şerek bi ser de hatiye. Niha bi sedan xortên wan, keçên wan dîl hatine girtin. Çavê her kesî li vê ye ku zûtirîn dem de ew dîlên heyî jî werin berdan. Ji xwe weke ku herî dawî jî Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî ragihandibû ku wê 300 dîlên din di demekî nêz de werin berdan. Hewl didin beriya cejnê were berdan da ku dilê her kesî xweş bibe. Bi rastî yanî mirov dibîne çûn hatin heye lê di rûyê wan de xuya dike, di tevgera wan de xuya dike ku îro îsal bi dilekî şikestî van cejnan pêşwazî dikin. Lê ew mecbûr in jî ji ber amadekariyên cejnê bikin hem ji bona zarokên xwe hem ji bona rê û resmên cejnê tev bigerin. Bi vî awayî bi rastî mirov dibîne. Lê her dema ku em derdikevin nava wan jî peyamên wan jî digirin. Peyamên wan sereke ew in ku êdî Sala 2026 hem cejna Remezanê hem Newroza 2026 an bibe sala aştî û aramiyê. Êdî nema êrîş bi ser kesî de werin, êdî nema yanî hewldanên qirkirinê û bûyerên qirkirinê çêbibin. Ji ber vê yekê îro her kes daxwaza wan ew e bi taybet ev sal bibe sala aştî û aramiyê. Bibe ku saleke ku Rojavayê Kurdistanê jî di destûra nû ya Sûriyê de bikar bi hemû awayî mafê xwe di alî çanda xwe de, di alî zimanê xwe de bikaribe fermî cihê xwe di destûra Sûriyê de bigire. Ji bo wê jî mirov dibîne bi rastî dilşikestbûnek heye. Lê tevî vê yekê jî weke ku me got rê û resmên cejnê xelk yanî amadekariyên wê dikin hem ji bo zarokên xwe hem ji bona çawa ku vê roje derbas bikin niha amadekarî bi giştî di vê astê de ne. Belê. Cidî berî ez xatirê xwe ji te bixwazim. Gerek e di vê mijarê de jî em behsa koçberan bikin, bi taybetî koçberên ku di karwanê duyemîn de cihê xwe digirtin gerek e beriya çend rojan êdî dihate pêk plankirin ku vegerin bajarên xwe Efrînê lê hate derengxistin yan jî hate paşxistin ev yeka ya. Ew çi dibêjin ji bo vê yekê ji ber her tim jî ji bo nake raporê xe tu di nava wan de ye tu nerînê wan digire. Çi dibêjin ji bo nake vegera Efrînê dixwazin cejnê bi çi rengî pîroz bikin li vê dekê? Belê Aras wek te jî got niha yek ji mijarên sereke yên hevpeymana 29 Çile ku hatibû îmzekirin û pêk hat yek ji xalên sereke vegera koçberan e. Bi rastî wek her kesî jî dît karwanê yekemîn yê xelkên Efrînê beriya demekê beriya heftiyekê bi rê ketin ku ji 400 malbatan pêk dihat. Berê xwe dan Efrînê, ew jî ku amadekarî hatibû kirin çarçoveyê wê hevpeymanê de hem Meclisa Efrînê hem jî Kombenda Efrînê ya Civakî. Bi riya wan ev malbat hatin hazirkirin û bi rê ketin. Lê weke te jî got karwanê duyemîn diviya bû ku hîna zûtirîn dem de piştî wê yekser bi rê keta. Li gorî hatibû plankirin jî diviya bû beriya cejnê hemû malbatên Efrînî li bajarê xwe bana vegeriyana cih û warê xwe ku bi salan ku ji 2018 de ev heşt sal in dûrî warê xwe ketine careke din vegeriyana bi aramî. Lê heta niha jî ew karwanê duyemîn jî bi rê neketiye. Çavê her kesî lê ye bi taybet yên ku navên wan hatibûn nivîsandin ji wan re hatibû diyarkirin ku ew di karwanê duyemîn re wê biçin. Heya niha jî çavê wan li rê ye ku bikaribe di zûtirîn dem de berê xwe bidin warê xwe ji ber ku li vê derê gelek zehmetiyan dibînin. Hîna bi hezaran koçber di vê sermeya heyî de, di vê zehmetiya heyî de di dibistana de dibînin. Hîna gelek ji wana bi salan e li vê derê bê cih û war in. Yanî zehmetiyên pir mezin dibînin. Ji ber vê yekê jî her çav li rê ne. Her li bendê ne ku tenê agahiyek ji wan re were ku ew amadekariyên xwe bikin bi rê bikevin. Mirov vê jî dibîne bi rastî aliyê xelkên Efrînê de jî aliyekî kêfxweşiyek heye ji ber ku êdî veger mirov dikare bije misoger bûye her kes dixwaze vegere. Li aliyekî jî hîna dîsa wek xemgîniyekê heye ji ber derengmayîna wan diviya bi ku beriya cejnê jî biçiyana. Lê dîsa jî ew bi vê hêviyê ne çawa ku heşt salan hêvî kirin ku Li wê hêviyê bûn ku digotin em ê careke din vegerin Efrîna xwe û darên xwe yê zeytûnê biçînin. Li ser vê hêviyê man heşt salan û ji xwe hêviya wan pêk hat jî. Lê hêviya wan ew e ku hemû gelên Efrînê ku niha li vê derê ji Kobanî bigire heya Dêrikê ku bi dehan û bi sedan malbatên Efrînî hene ku ew jî careke din vegerin cih û warên xwe, cejnên xwe, rojên xwe yên pîroz, rê û resmên xwe li bajarê xwe li cihê ku jê dayik bûne li wê derê pîroz bikin. Belê nûçegana me Cûdê Elî gelekî spas ji bo te her wiha spasiya kamîrevana te Gulê jî dikin li ser vê sekna we ya li bajarê Qamişlo şopandina vê bûyera han.